Mêvanekî min heye ku ew jî di nava vê xwepêşandanê de îro amade bû, bi taybetî dema ku li gel parêzgarê Hesekê diaxivî hawar dikir, gelekî aciz bû, gelekî tore bû. Ji parêzgar re digot ku em şewitîn, were rojekê seredana kampa Telaya bikin. Ka em li vîdeoya wî temaşe bikin, piştre ez ê mêvanê xwe bidim naskirin. Bes e ev 8 sal, ev 8 sal em şewitîn yaqî. Ê bes e, bes, bes, sibê wer mixeyema, bes sibê wer mixeyema, wer saetekê mixeyemê Telaya. Ev Ebdo Teqreq e. Koçberê ji Serê Kaniyê ye. Niha ji qam ji Hesekê mêvanê min e. Kak Ebdo dem baş. Dem baş, silav û rêz, êvar baş, kanala Rûdaw re jî. Gelekî spas, tu gelekî bi xêr hatî. Bi rastî îro dema ku min ev vîdeoya te dît, yekser yanî min ji xwe re got dibe ku Tu di çi zehmetiyekê de bî, te çi dîtibe heta ku tu bi vî awayî diqêrînî û hawar dikî. Rewşa we çawa ye? Bi Xwedê rewş mama xuya ye li ber çava ye. Rewşa penaberê Serê Kaniyê tevayî di her du kampa de niha we jî anî ziman nêzî 20,000 koçber heye. Ev heft sal qediya yanî sê heyv man têkevê sala 80. Belê. Ev milet zehmetiyeke zor dikişînin yanî. Ez bawer im saeta we xweş be kanala Rûdawê berê jî hat serdana mixeyema kir û rewşa milet tevayî dî. Bi rastî yanî me sebir kir sebir kir ev em teqrîben ketine sala 80 me berî sê roja pêşniyar kir em miletê serê kaniyê tevayî derkevin herin cem mihafizê Hesekê. Serê kaniyê jî girêdayî mihafizê Hesekê ye yanî rastî ji mihafizê Hesekê û mesûlê Hesekê tê xwestin rewşa wê. Em bi rastî yanî em ji weca hundirê xwe em wilo diştexilin ne ez te ez tenê koçberê serê kaniyê temamî yanî ne li kampê serê kaniyê kampê Hesekê tenê a serê kaniyê û a Waşûkanî li kampê başûr jî hene miletê me serê kaniyê Giwêlan li Berdereş miletê me li nava Hesekê de jî hene miletê me medresa de jî hene jiyan dikin zor zehmetî dikişînin. Ez bawer im rejîma Sûriyê kevin yanî ev nêzî du sala bû çû rejîma nû hat, hikûmeta demkî hat yanî mijarê Sûriyê temamî hel bû. Mijarê miletê me yê Efrînê çavê me ne dilê me ne hel bû. Mijarê hemû Sûriyê hel bû, mijara serê kaniyê temê wilo maye. Kak Ebdo di nava di nava di nava axaftinên xwe de te got ku Em şewitîne were halê me bibîne û bi taybetî te behsa kampa Telayê kir. Rewşa wê kampê çawa ye? Çima bi taybetî te behsa wê kir? Rast e, kampa Telayê apanê min tê de ne, metkê min tê de ne, zarokê apanê min tê de ne. Ez xwe rastî ne di kampê de rûniştime, ez diçim serdanê wan yanî. Hema milet yanî miletê serê kaniyê temamî Em bi hev dêşin yanî ez diçime serdana apanê xwe meselen zarokê apanê min di kampê de ne. Yanî îşet nabê di kampê de. Ez ez hêvîdar im mesûlê me muhafidê Hesekê bê wala mesûlê me emnî bin werin nîv saetê tenê bes werin rewşa mixeyem binerin bes nîv saetê bine kanin tê de jiyan bikin yanî. Û rewşa serê kaniyê yanî zelal bûye yanî. Bixwazin hel bikin rewşa serê kaniyê wê hel bikin yanî. Rê Baş e, baş e. Parêzgar îro çi ji we re got? Yanî berê jî ji Rûdawê re gotibû ku komîte, lijneyek hatiye çêkirin ji bo ku mînan rake, rewşa ewlekarî baştir bike, xanî vala bibin ji bo ku hûn vegerin. Wî çi ji we re got? Îro çi soz da we? Rewşa parêzgarê me berê lijnak me muhacirîn serê kaniyê hebû çend cara serdana wî kir rûnişt wan re soz danî me îro jî em çûn hat me dî me jê re got yanî ka heya kîng e got rewşa mayîna heye me got rê vekirîne yanî rêya aliyê vekiriye û riya Ebû Rasên re diçê Dada Ebdal Miletê ku dixwazin biçin û bên, yanî diçin jî sibê diçin êvarî dizîvirin, yanî nikarin tê de jiyan bikin. Kewnî hinekî koçber di wir de hene ji Şedadê, ji Dêrezorê, yanî xaniyê min bi xwe niha yekî Dêrezorê tê de ye. Ez pê re dixilîm jî 5000 dolar ji min xwest, divê were ez xaniyê te teslîm bikim. Ez bi serê xwe naçim yanî ez dixwazim bi miletê xwe re temamî em vegerin serê kaniyê. Yanî ew ê ku di xaniyê te de xelkê Dêrezorê ye daxwaza 5000 dolaran ji te kiriye ji bo ku xaniyê te vala bike. Rast e, rast e. 5000 dolar ji min xwest got were ez xaniyê te teslîmî te bikim. Hêviyek me ji mesûlê me hene, ji parêzgerê me yê Hesekê. Rêverberiyê Emin Am Emîd Merwan Elî, Heval Siyamet ew jî rêverberiyê Emin Am e. Belê. Em dixwazin acil zû rewşa miletê Serê Kaniyê hel bikin. Milet zehmetiyeke zor de ye. Bi rastî mixeyem ne av heye, ne kerebe heye. Nan jî berê dihate mixeyem, nan jî qut bûye. Zehmetiyeke yanî Baş e, we îro we îro ti ti sozek wergirt ka di heyama mehek din, di mehê din hûn ê yanî wê dest bi vegera we bike ji bo Serêkaniyê? Bi rastî ti sozê wilo resmî neda me, bes ku hinek rewşê emnî heye, xaniyê we ne vala ne. Xaniyê we Alem hinekî dinê tê de ne. Dema ku ew bixwazin bi rastî ez ser kanala Rûdawê jî dibêjim û ez dixwazim dengên bikê dinyê gişî. Dema bixwazin hikûmeta demkî û muhafidê me yê Hesekê mijara serê kaniyê kanê hel bikê. Ew kesê ku niha di serê kaniyê de mane miletê Dêrezorê û Şedadê û miletê Hesekê ê Xiwêranê ne. Kanin malê wan teslîme wan bikin, wan bizîvirînin malê wan û miletê serê kaniyê wek miletê me yê Efrînê Qafîlakê yanî miletê serê kaniyê ne wekî yê Efrînê zêde ye jî yanî qafîlakê kanin milet vegerînin malê wan ser milkê wan yanî milet zehmetiyeke zor de jiyan dike îdî ne rastî yanî min nîro jî got û ez niha jî ser kanala Rûdawê dibêjim îdî na fehlen em beecîn yanî em şewitîn yanî bi hezaran miletê me yê serê kaniyê ji qehra û ji weeca calta li wan xist wefat kirin nexweş in yanî heya kînge. Heya kînge teyb. Bixwazin ez dîsa dibêjim jî. Bixwazin kanin hel bikin. Mijara Peyama te serokaniye gêr heta sinê kanin hel bikin. Peyama te gehişt. Di dawî de pirsek dûrî vê mijarê ye. Wela zêde dûr nîne yanî. Navê te bi xwe Ebdo Teqreqe yanî ev paşnavê te ye, kunya te ye yan ji ber vê rewşa ku hûn ketinê di van hey salan de te navê xwe kiriye Ebdo Teqreq. Ji ber Teqreq tu dizanî menayê çi ye li Rojava. Navê min Ebdo Teqreqe berî çel salî de. Ne niha berî ez çê Navê malbatê ye yani. Navê malbatê ye. Xwedê kej me re nebê Teqreq jî nayê naskirin. Yanî Ebdo Teqreq marûf in yanî duwelî yen weke negotî. Xwedê serê we nexe ti Teqreqeke din û hêvî dikim ku jiyana we ji niha û pê de pir bi aramî derbas be. Sabî em spaziya we dikin, spaziya kanala Rodayê dikin. Em dixwazin herdem wilo hûn bisekinin. Bi vî miletê me re ser elama we, ser kenala we, êca vî miletî hûn dengê wan bigînin. Ev munezematê alemî, ev duwelê umemî ku vî mijarê miletê Serê Kaniyê yanî hel bikin. Serê Kaniyê û Girê Spî tenê maye. Baş, gelekî spas, gelekî spas bo te Ebdo Teqre.